Li ser vê mijarê me îro mêvandariya mêvanekî taybet kiriye, yek jê dîdevanên wan şeva ye ku şeva DAIŞ'ê êrîş kiriye û koçberî ji bajarê Kobanê çêbûye, Mamoste Mistefa Bekir dîdevan. Ez ê mêvandariya wî bikim îro. Mamoste Mistefa demê te baş bê beriya hemû tiştekî. Eger tu ji min re behsa Roja derbderiyê koçberiya xelkê Kobanê ê Rojavayê Kurdistanê bike. Çawa DAIŞ'ê êrîş kir destpêkê berî koçberiyê çawa û bi çi rengî DAIŞ'ê êrîşî deverê kir kerem ka. Ser çawa spas ji we re, spas ji kanala Arkê re û rêz û silav ji temaşevanên delal re. Gelek spas, kerem ka. Birê Savî, birê delal ez li Kobanê bûm. Gundê me li rojavayê Kobanê 15 kîlometran e. Navê xwe Qulê ye. Ez li gund bûm. Êrişê ne nişkekê de dest pê kir. Êrişa DAIŞ'ê dora sê mehan tim munaweşat hebû. Ilm el-eskerî re dibê munaweşat. Munaweşat hebû. Ji aliyê Cebilferecê û Şiyûx de û Şiyûx Jêrîn de û ji berfera de êriş dikirin, tim top davêtin û vedigeriyan, top davêtin û vedigeriyan. Ê heta xuya ye ku rokê tensîq bi hev de re kiribûn ji sê her sê aliyan de. Hêla me bakur zate, bakurê me Tirkiye ye, Kurdistan û Tirkiye û şerqê me jî Girê Spî ye û başûrê me jî Sirrîn e. Ji alî Minbic de û Cerablus de û Sirrîn de û ji alî Rojhilat de êriş kirin bi hevdu re. Şeva 17, 18 ta 19. 19 teban berî 19 jî me dest bi meşê kir, em derketin, em hatin berî xwe me da Tirkiyê. Belê. Xuya ye dijminê Kurdan DAIŞ êrişê ser me kirin. Tenzîm kirin, ber hew hewandin, perwerde kirin, çek dane wana û êrişe me kirin. Te dî havînê di meha Tîrmeh û Tebaxê de êrişe Şengalê kirin. Belê. Di meha Êlûnê de jî êrişe me kirin. Li her di navçeyên Kobanê û Şengalê taybetmendiyake xwe heye. Şengal Kurdên Êzîdî ne. Him Kurd in him Êzîdî ne. Kobanî Kurd in safî Kurd in. Derdora me Berçem Ereb hene. Li alî Til Ebyad Ereb dûre dûre me hene. Lê me navça Kobanî navenda wê gund hemik Kurd in. Yekî Ereb tê de tune ne, Erebê tê de heyî jî ya muwezefê hikûmatê ne ya ê îstîxbaratan. Hindik bûn yanî sedî ne sedî ji hezarî du du. Baş e mamosta Mistefa li vê dirê yanî dema ku DAIŞ'ê êrîş dest pê kir ji sê aliyan ve weke te amaje pê kir yanî xelk wê demî bi çi rengî çi ji nava xelkê dibala bû xelkê çi kir bi çi rengî dest bi koçberiyê kir û çawa berevanî dîfaa di ber kubayan de hate kirin heta ku xelk were parastin dîfaa hate kirin gelo? Birê delal Xelk ji riya ku munaweşat hebûn, xelk tim qelîq bû, lê xelk bi axa xwe ve girêdayî bû. Xelkê nedixwest bê qolayî bi rehetî deşe axa xwe kin. Her kesî ji alî xwe de çekê xwe rakirin, berevanî kir. Bira kesek nebêje wellahî ji bo filan partî ya filan îdeolojî berevanî kirine. Na, her kesekî Ji ber gundê xwe va, ji ber navçeyê xwe va, ji ber zeviyê xwe va berxwedan dikir. Dema ku hêdî hêdî ber ve me hatin, xelkê êdî xelk bêhêvî bû. Hêvî nema û gelek caran jî ji xelkê re dihate gotin va xwe xelas kin, nema êdî hûn karin berxwe bidin. Kî kî ev gotin mamoste mamosta Mistefa kî ev gotinê bêhêvî kir ji xelkê re digotin nava de belat kir. Îdara îdara wê çaxê îdara wek divê em bên hikûmet el emr el waqe îdarê nikanbû va êrişa rawestandana vegerandina û tevî ku milet jî gelek yanî xweş piştevanî ji wana re bikin ji ber ku berjewendiyê me yek in. Lê xweyayê xelk bêhîvî bû. Belê. Bêhîvî bû berê xwe dan koçberiyê. Bi şeklekî yanî gelekî trajîdî. Baş e mamoste ez dixwazim ser wê trajediyayê bisekine raweste ji ber te bi çavê xwe dîtiye yanî te dîtiye te bi çavê xwe dîtiye û te êş ji êşa wê derbderiyê dîtiye û koçberiyê. DAIŞ gihişte xelkê Kobanê gihişte sivîla wê ku koçber bûn yanî vê derê eger dema ku koçber bûn êrîşa DAIŞê tu li wir behs bike çi pêşveçûn hebûn? Belê birayê delal herkî ku êrîş li pêş diket vir de dihatin ber ve me dihatin. Navberê me û Çemê Ferat dora 20 kîlometran heye. Herkî gundek diçû ya çeperek diçû xelkê ilm dida hevde. Ji ber ku xelkê me jî di nav wana de bû, xelkê me yê sivîl jî di nav wan de bû, berevaniya axa xwe dikirin. Digotin gihîştine filan derê. Mesela li cem me gihîştine Beyadiyê, gihîştine Derbazin. Gihîştine Telikê, Zerek, va gundên alî me yî rojava ne. Hêdî hêdî xelkê dî ber ve me têne. Hindik hindik hatin nêzike Pêndir bû. Pêndir pê di mabênê me û Pêndir de gundekê ne bi xwe Qereqoya Jêrîn e û a Jorîn e. Her gundekî yanî ku ber vê dihat nêzikê dibûn xeber dane êdî xelkê dest pê dikir û hema tiştê xwe yî sivik Sivikî buha radikirin û rê diketin û her tiştî xwe, zeviyê xwe û tiştê xwe yî di embaran de û tiştê di malan de gelek xelkê ji pez, pezê xwe ji derî vekir got bira va peza here. Yanî got fi'len rojeke reş bû. Baş e mamosta Mistefa li vê dirê ew koçberî çend roja berdewam kir av, xwarin, zad yanî xelkê çawa xwe îdare dikir di wê koçberiyê de taybetî di meha Êlûnê de bû. Wellahî gelê me yî ku koçber bî ê pir ji wana sînor derbas kirin çûne serxetê. Didî eskerê Tirk ji me re rê vekiribû. Xelk pêşwazî dikir yanî. Ku siyaseta wan çi bû muhim xelk pêşwaziya xelkê dikirin. Ji hinek ji xelkê me jî nisba hindik ji xelkê me 10% ji xelkê me li ser sînor man. Ser sînor man ji ber ku ya pezê xwe hebûn. Ya direktor û derase û tiştê xwe hebûn dest jê nekirin li ser sînor. Belê. Û heta Kobanî rizgar bû ewan li ser sînor. Di navber Kobanî û Til Şeîrê de man, mabêne Kobanî û Îzahê de man. Li wê derê yan ber xwe dan, qezîfe nêzîka wan diketin, hinek li wan diketin cî birîn dibûn. Lê mêrikan simûd kirin û ilem jî bêtir morala wan bilind bû dema pêşmerge hat. Eger mamosta Mistefa tu behsa bandora hatina pêşmerge bike li ser koçberkiriyên Kobanê ku jimareke mezin bû. Kobanê li gorî ku li ser erdê gelek nemabû ji bajar re ku bi yekcarî bikeve destê DAIŞ'ê de. Dema ku pêşmerge hatin di nava xelkê de çi belav bû, çi wreyek bilind bû, çi dilxweşiyek û dilrehetiyek çêbû? Walla hevalê delal, dema em koçber bûn ez bi xwe li Urfayê bûm. Me zorê xwe birine Urfayê, li wê derê ciya dest me ket, me ji xwe re pê da, me kirî girt yanî peran. Em li wir bûn. Carê têkilî di navber me û xelkê me yê Kobanê de hebû, ê nasê me, mirovê me, hevalê me yê partiyê. Me bi hev di re dida distan û me radyo, telefon û qenal dişopandin. Me bîst ku biryareke pîroz hate standin di Parlemana Kurdistanê de tesdîq jî bû. Kek Mesûd Barzanî biryarek stand, biryareke tarîxî bû. Biryareke netewî bû û cihê hurmetê ye, cihê rêz û hurmetê ye û Parlemana Kurdistanê spas ji wan re îmze kirin li ser pêşmerge ku kê werin. Dema ku vak xebera bela bû dê bela yanî gelekî xelkê xweş bû. Baş e mamosta Mistefa mamosta Mistefa li vê derê ez dixwazim Ti vê tişta hecî dî xuya kirin. Xelkê Kobanê wê koçber bûyî. Vê bîranînê çawa bi bîr tênê? Çi birînek dilê wî de hiştiya? Erê heyran. Yanî ez bes temam bikim heyran. Morala xelkê gelekî bilind bû. Û hema destpêkê me got wellahî pêşmergekê ser sê sînorê sê dewletan re derbas bibe, sînorê Iraqê û Tirkiya û Tirkiya û werin herin di Kobanî kevin di Sûriye kevin. Yanî sê dewletên Iraq û Tirkiya Sûriye morala xelkê gelek bilind bû û xelk hema bi hewşan dixwest bi saetan li ser riyan dima li vê îlî rê li vê îlî rê dixwestin bes pêşmerge bibînin ala Kurdistanê bi wana re ye alê bibînin pêşmergan bibînin ji wana re tehiyê lêxînin bi zariyan mezinan biçûkan yanî gişkî li benda wana bû. Morala me gelekî bilind bû. Tu zanî kekê Delal yanî roja koçberiya me rojeke tarî bû di tarîxa me de. Yanî qaskiya yanî bêtir me kaniba yanî hinek xwe biparista, me kaniba xwe ragirta, me kaniba simûd bikira lê xuya ye miqawemetê simûdê li cem me nema. Îtîfaqa me Hewlêrê yek, Hewlêrê dide têk çû. Tedî îtîfaqa Duhokê jî ala ecel vê carê dawî çêbû piştî ku DAIŞ'ê hat. Baş e mamosta Mistefa spasiya te dikim ku tu min re bûyî. Gelek spas.